Govendên Kurdî li herêma Cizîrê li Sûriyê parçeyek in ji kelepûra Kurdî, her wiha taybetmendî û nasnameya Kurdan diyar dikin. Govendên ku bi pirbûn û cûrbicûrbûna xwe tên naskirin, carnan di şahiyan de hemî tên lidarxistin, lewra kesên amade bijardeyan li pêşiya xwe dibînin û dikarin govenda li gor dilê xwe bigirin. Ev govend bi tevî cudabûnên di nav wan de, bi tevî ritim û hûrbîniyên wan yên ne weke hev, lê her heman armancê pêk tînin, kêlîkên tije şahî, tije tevger, her diyarî xelkê xwe dikin. Guhdarên me ji bo zanyariyên bêhtir li ser govendên kurdî li devera Cizîrê û cudabûnên di nav wan de, niha hunermend Fewaz Hisên li gel me ye. Tu bi xêr hatî. Li devera Cizîrê çend reng û cûreyên govendan hene li dawet û helkeftan? Li gor dema ana sê dîlanê me hene ana. Dîlana Şêxaniyê, ya Kurmanciyê, ya Çobî, gibê xwestin wele neyê xwestin. Bi dû de dibive dema xelatê ew musîqa halê wê nayê, bi dû de nefsa vana vedigerin. Ev govend bi çi ji hevdû cuda ne weke mînak demek yan rewşek taybet bi wan heye? Na, Dîlana Şêxanî ya devera me vê de a aliyê Rojava nefsa Dîlanê yê. Kurmancî îxtîlafa wê li cem me heye li nabêna deverê Dirbêsiyê Feraden, Serêkaniyê, Hisiça, Amûdê, Qamişlo. Ritma wê na ew ritmê bi sir'et xeyr e. Dîlana Şêxanî nefsa ritmê yê. Li devera koçera tenê Dîlana Koçerî li cem wan a, Dîlana a yekemîn. Gelo her deverek, bajarek govendeke taybet bi wan heye? Govendeke taybet bi deverekê yan bajarekî bêhtir ji bajar û deverê din hene? Bajar ana me got Dîlan nefsa Dîlanê wek me got aliyê devera Dêrikê tenê taban ne Dêrikê tenê hinek dewetê Qamişlo jî cem me hene. Dîlana koçerî daricê li cem wan bêtir ji Dîlanê din û koçeriya wan a yanî koçeriya koçerî ne wek a me. Ê me em li gor Dîlana koçerî em nefsa Dîlana Şêxanî em direqisin ê wan a sê gava dirin pêşî de vedigerin bi dawî de ev eveya heye. Û li aliyê devera Dêrikê jî di dîlanê di hene, sêgavî heye, digavî heye. Ew jî dîlanê wan î ê ê li daweta tên li darxistin heya ana. Govend hebûn ku berê li dawet û helkeftinên me dihatin gerandin lê bi demê re nemane. Çawa bûn ew govend? Dema berê gava em diçûn daweta derbasbûna bûk û zave me hûrizî lê dixist ya Şêxanî ya hûrizî ba. Ew hûrizî ana ew ya wek ana me got ew piçekî nemayê. Dîlana Bazo hebû, Dîlana Çeçanê hebû, Bagiyê, Bagiyê heya ana heyî ne tinê bis ne her dawetê yanî em nabê ana firdim herol daweta bin em nabê her roj me tê xwestin. Berê belkî serê 20 30 dawetî carkê bê xwestin. Ev dîlan gi bêl darxistin li dawetê wê çî bibe. Guhertina a ketiyê şêxaniya me jî di DJ lê pir bûne, DJ evê ecnebî ne, DJ erebî ketin nav de yanî şêxaniya me gelkî hatî guhertin heyat bê bes. Ew stranê me berê ê berê hîn tê bîra min hîn gelkî xweş bûn ewana nemane dîlana dibêjin. Divê mirov demê re bi divê mirov xelkê re bi. Stranê berê bêje wê wele şixulê bav û kala şixulê berê lê kem bûye. Divê em mirov demêr he, mirov bi wan re amade bi wan re. Ev dîlanê ku anha nemane, te got bi demê re nemane, çawa bûn? Ê tê bîra me yanî ez şer qala eyamê notî dikim. Bazo hebû û çeçanê nefsa nemetê hûr dizî bû, îxtîlafa destê wan bû ser mila datanîn, çend hereketê dil îxtîlaf dikirin. Nanewa nefsa rengê soranî bû, bes du perçe bûn. Perça çe bû û perça ritmê rast bû. Perça a aliyê çep wilo piçikî wilo wilo xwe nedêşandin, heya ku dixulipî dibû ritma rast germ dibû yanî hereke çî bû. Ji bo parastina van govendan, parastina hûrbîniyên wan çi ji civaka kurdî tê xwestin, çi ji aliyên berpirsiyar tê xwestin weke saziyên taybet bi huner û govendan? Ê bi rastî ev ya ji milet tê xwestin. Yanî parastina ev dîlanê hanê ez bawer im ji belkî ana yanî sêr vê miletê me yê ana jî. Cîlê ana belkî ez ji wan bêm çeçanê hebûyê bê çeçanê çi ya? Ez bêm hûr ez bêm bazo hebûyê wele me ev dîlan nedîtine. Em bê nanewa nanewa em karin war bêjin û nefsa soraniyê wê çi bibin bes ev ya ji miletê xwesin. Ême em em lê digerin tiştê me kevn vegerin neh vegerin dawetê me ana. Heya bi şêxaniya me berê jî ewa sê gava û ew ritma a go xeyirî jî Yani ana li gor dema berê li gor ritma a şêxanî ana teqrîben mehûr zî lê dixist. Canê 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 were meydanê dilê min pir xweş e bê vê dîlanê bê vê dîlanê. Canê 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 were meydanê Dilê min pir xweş e bê bê dîlanê bê bê dîlanê. Yanî sivbûn ketî dîlanê de heta dîlana kurmancî jî sivbûn ketiye. Berê em çûn daweta dîlana kurmancî gelkî giran bû hinek kes tehebî ya bû ana hinek tên hinek vê sivik sivik hinek vê giran giran nikar ne vî razî bikû ne ê razî bikû bîkûn deverê me dawetê me jî Mêvanê gog hatine herek ji deverkê hatiye, ji Dirbêsiyê hatiye, ji Hisiça hatiye, ji Amûdê, ji Qamişloyê. Wek ana me got jî dîlana kurmancî ya Amûdê, ya Hisiça, ya Dirbêsiyê, ya Qamişlo ne nefsa nefsa ritmê bi sirat îxtîlaf dibe. Dîlanek heye ku li deverekê ji te tê xwestin bêtirî deverek din. Ê bi rastî êma ana ke ez li gor hunermend yanî li gor karê me ez têm naskirim dîlana kurmancî. Û dîlana a herî xweş li gor gelek hunermendê ê hevalê min jî dibêjin devera Amûdê yê. Yanî hîn hîfaz ser wê giranbûna hanê mayê. Yana dîlana kurmancî li deverê min gişa yanî tê darxistin. Bes êm ke gelkî tiştê ji min ê ji dawetê min ê ku me bi daweta xwe ya min digire ji bo dawetê ew ji bo dîlana kurmancî me heciz dike. Qey dîlana kurmancî li Amûdê çawa ye? Dîlana Amûdê marûf e, Amûd dîlana bav û kala ye. Dîlanek giranî ye, reqsa wan xweş e. Taban deverê dijî xweşin bes neka û ritmê sirata wêna ne wek a Amûdê. A Amûdê a herî giran nav de. Wek ana ez bêjim li Amûdê em 150 ser ritmê dişixulin. Em dirin aliyê Dirbêsiyê dibi 156, 155, em dirin Hisiça heseb ew jî hinek dawet hene nêzîkî devera Amûdê direqisin ferqa derecakê du derecayî. Qamişlo Hisiça nefsa nemetê yî yanî sivik bes ka Amûdê nekak wê xas dîlana wê heye û merûf e yanî. Hay ho wer xefta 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 xeftano malê min malê min ta xefta xeftano lo malê min xeftano xeftano xir şirxano malê min malê min tano xir şirxano lo şewîtyo wêrano lo derdo bê dermano. Nifşê nû bêtir kêfa wan ji kîjan dîlanê re tê? Wallah ême li gor nerîna me kêfa wan şêxanî tê ji ber DJ ma DJ û tiştê wilo ketin nav de. Ber diyana kurmancî zehmet e bielimin. Yanî gelek dawetan bala xwe diwan tê xwe li dawetê dawetê dielimînin. Dîlana kurmancî şêxanî ber gavek bi gavekê sehl ji wan re û kêfa wan gelekî ji DJ tê. Yanî bi a wan bi em nasirên. Divê DJ vê keve. Dîlana herî got tu pê istimta dibi got tu lêxi ji cumhurê xwe re bêtir dîlana çi ye? Bi rastî kêfa min ji nemeta aliyê devera Dêrikê tê, dîlana koçerî be, digavî be, mewalê aliyê devera koçera jî û kurmanciya me a vê de a devera me vê de. Şêxanî taban ez ez dikarim zelaltî bêjim teqrîben ji 2016 hevdem Şêxanî nisa ji ber ev guhertina DJ ma DJ ket nav wan de û ritim xeyrî. Şêxanî gelkî nasirîm yanî daweta. Teqrîben ev bûyî neh salê min. Hunermend Fewaz Hisên gelek spas li ser van zanyariyan. Gelek spas ji we jî û saeta we xweş. Guhdarên me gelekî spas ji bo we jî ez Sîdan Hisên ji bajarê Amûdê li gel we bûm.